Şehîd namirin! Şehîd namirin! Hüseyin namirin! Hüseyin namirin! Şehîd namirin! Şehîdê Kurdî Çawa ev roj bû roja şehîdê Kurdî? Ev roj berhemê serhildana miletê Kurd li Kurdistana Sûrî, berhemê serhildana miletê me seraseray bajarê Kurdistanê, ew serhildana derket dijî zulm û zorê, serhildanek efwî bû, tişkî tebiî bû, normal bû, miletê me derket seraseray dijî dijminê miletê xwe, dijî komkujiyê, dijî zulm û zora ango bi dehê sala li ser serê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî hatiye. Helwesta miletê me yek helwest bû. Ev serhildan berhemê wê gewre, berhemê wê gelekî baş. Ew berhem berhemê ku miletê Kurd seraseray Kurdistana Sûrî giş bû yek. Giş bû yek, nema partî, nema yekîtî, nema PYD, nema milet bi giştî giş bû yek. Miletê me, kesê serbixwe, şexsiyetê musteqil, jin, zarok tev dibû yek. Ev roj roja yekîtiya miletê Kurd e. Ji ber vê yekê her dem Encûmena Niştimanî Kurdî doza yekîtiyê kiriye, doza wekheviyê kiriye, doza biratiyê kiriye li heme etrafê Kurdî di Kurdistana Sûrî de. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî me rahiştiye barê vî miletî li ser pişta xwe. Em berevaniyê di ber doza miletê xwe dikin. Dijîn û ev helwesta berhema serhildana 12 Adarê ew bû ku namak bû ji civaka navdewletî û ji dinyê gişî re û miletek heye, miletê Kurd li Kurdistana Sûrî xwedî rol e û xwedî doz û xwedî maf e, doza mafê xwe dike. Îro bê maf e. Ji ber vê yekê me dî mesleha miletê me, berjewendiyê miletê me ku em destê xwe destê xelkê Sûrî xînin, dijî zulm û zorê bisekinin. Ev zulm û zora a ku li miletê Sûrî seraser hatiye, tev li şoreşa Sûrî bû. Her û her di çi mehafilê Encûmena Niştimanî Kurdî nûnerê wê têt hazirin, berevaniyê di ber doza miletê Kurd dikin. Gelekî zehmetî û gelek zulm û zorê dibe. Binpêkirinê îro ku li Efrîn çêdibin, li Serêkaniyê çêdibin, li Girê Spî çêdibin, her û her Encûmena Niştîmanî Kurdî helwesta wê zelal bû ku dijî binpêkirina yê. Helwesta zelal bû dijî guhertinên dîmografî ê ku di deverên Kurdî çêdibe. Her û her Encûmena Niştîmanî Kurdî wê wefadar be ji doza miletê xwe re. Encûman baş kar dike ji bo ku em karibin penaberê xwe xelkê Serêkaniyê, xelkê Efrînê, xelkê Girê Spî vegerin baş wek dibe em li ser vê yekê kar dikin. Zerfekî wek dibe yekîtî hebe. Îro ev kiryarê tê kirin ji bona ev tişt çênebe lê em wek encûman em pabend in û em ê berdewam bin doza xwe de û ev kiryarê got çêdibin bêtir me xurttir dikin, bêtir em bi doza miletê xwe tên girêdan û ev wateya ku ku em li ser xetek rast in, em xwedî proje ne, em xwedî helwest in, em xwedî rêbaz in, rêbaza Berzaniyê nemir. Ev encûman bi giştî wek dibe baweriya wê vê rêbaza tê. Ev rêbaz ne rêbaza kesayetiyê, rêbaza kurdayetiyê ye. Em tev dî wek dibe Pabendî rêbaza kurdayetiyê de ne. Û me bi yek helwest me gotî em serê xwe natewînin. Di qederê deh roja de, di qederê deh roja de şeş şeş ofîsê encûmanê û partiyên wê hatine şewitandin. Ev karekî jiban e, ev kar karê tirsoneka ye. Em Partînî, siyasînî, encûman karekî siyasî sivîl dike, berevaniyê di ber doza miletê xwe dike. Her û her wek dibe me doza yekîtiyê kiriye, doza yek helwesta kurdî kiriye, lê ciyê mexabiniyê ye. Îro wê çaxa ku miletê me bi giştî, dewletê Ewropî, Emrîkî dengê xwe tînin me dibên yekrêzî, yek helwesta we gelekî giring e ji bona me. Ev em bi rastî em diqedirînin. Îro ku ev kiryarê çêdibin ji bo ev yekîtî çênebe em zanin bê çi dikin. Ev ji bo textiyê li ser birçîbûna milet bikin. Ji bo textiyê li ser binpêkirinê ê ku dijî vî miletî dikin. Ev tiştana wan xelas nakin wê miletê Kurd wan muhasebe bike. Em wek wek encûman. Bi rastî jî ku ev karana wilo berdewam bikin, miletê Kurd wê helwestek wî hebe. Ez zanim berî îro, berî îro wan rojê çûyî bi hezaran milet dihatin ser vê goristanê li pî encûmanê bû. Em zerfê miletê xwe teqdîr dikin. Îro tirsa ge heye. Irhaba ku tê mumaresekirin dijî vî miletî, dijî partiyên encûmanê em şermeza dikin. Car di em dibên em wek encûman di gel van xerabiya û gel van binpêkirinê ê ku çê dibin dijî heqê me em em dibên em pabendî doza miletê xwe ne, em pabendî yekrêzî û yekhelwesta miletê Kurd in li ser esasê wê dokûment wesîqa a demanata.